Bismillahirrahmanirrahim. Hûn ê dibînin ev niwalek e, niwala gund e. Zibilê gund, çepaliya gund, ava kêzîna, a serşoka di vê niwalê de diherikê. Wî dî kermêş û pêşî hemû texlîtê mêşa jî li vê dirê xwedî dibin. Hêkê xwe li va dira dideynin û rojê bi milyona çêdibin. Û rebenê gundiya jî di mala xwe de a bi va şivika êvara xwe bi çavê wan nakevê. Ava niha jî kermêşeka li dora me çêwtê. Divê em ê bi va şivika, bi va naylonka em ê kermêşa qelênin. Sibê heta êvarî, ji êvarî heta serê sibê îşê wa di hindur û da. Bi vana ku bê em ê li kermêşa bidin, nikarin kermêşa biqelênin. Qey deh kuştin, 20 kuştin, seh kuştin. Bi vî miqamî mucadele bi va kermêşa re mimkun e ku werê kirin? Na. Divê gona xwe dev ji hemû îşê xwe karê xwe berdî, êvara heta serê sibê tu nerazî, tu wa kermêşê hindir û tu bia zê qelênim. Te bîstek sehek te kuşt. Mecbûr çêbû te pencere vekir, tu derketî derve, te derî vekir hineke dî jî wê wene hindir û. Ê na xwe divê ku tu xwe bi çavê te nekevê, tu nerazî. Bi vî meqamî çênabê newno. Heta ku niwal, ha ev niwal newê paqijkirin. Bê wela em ê vê niwalê ziwa bikin, paqij bikin, temîz bikin û bi boriya bi xurtûma di binê erdê re em ê bibin deverekê ji gund dûr û di binê erdê de em ê vê ava serşoka kanalizasyona em ê berê wê bidinê de nexwe nikarin kermêşa biqelênin newlo. Ev ya tiştekî diyar û eşkere ye ber çav e. Ha êdî ev sîstemê beşerî jî ê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmiyê ew jî weke vê niwalê ne. Rabbê alemê dibê innemel muşrikûne necesûn. Muşrik a necis in. Bê çilo ev niwala çepalî ye, genî ye, qirêj ye. Necaseteke vê qirêj ku çepalîke vê heye. Şirk jî wilo ye, muşrik jî wilo ne. İnne şirke la zulmun azîm şirk zulma mezin e. Wel kafirûne humuz zalîmûn kafir zalim in. Yanî çiqas zulm û neheqî û bêedaletîtî, bêhuzûrî, bêaramî û fitne û nexweşiya ku çêdibe, herb û qutûl û talanê ku çêdibin hemû ji kufrê û şirkê, ji îdeolojî û sîstemê beşeriyê weke layîqliqê û demokrasiyê çêdibin. De êdî çi qat be ez ê bi van neqenciya re mucadeleyê bikim. Mesela xelk diziya hevdû dikin, hevdû dikujin, hevdû dixapênin, hîla liv dikin, herb çêdibin. Ez ê vana ji meydanê rakim, tu nikarî. Heta ku sîstemê beşerî di nav însana de di dewleta de hakim bin, ev kuştin û zulm û neheqî û tadayî wê berdewam bê. Alimê ku girêdayê bi wa sîstema ve ne jî, yanî ê Belamê ayetfiroş û ayetveşêr ku bi wa partî, orgut û rêxistin û dewletê layîq û demokrat ve girêdayî ne, avana jî Nikarin eleqa xwe sîstemê pênin ji bo ku ji sîstemê xwedî dibin meaş disênin a bi wa ve girêdayî ne. Nikarin ji sîstemê biştexilin. Yani nikarin em ê wê niwalê em ê ziwa bikin. Êdî wê rajine halo şivikê naylonî destê xwe de wê bê yek yekeyê kermêşa ku hatine derdora me em ê wa yek yeka biqelênin. Em ê wa yek yeka bikujin. Yani cîranekî te Iraqê dibe xwê kazê weaza lêkim de qene dev ji Iraqê berdê. Cîranekî te faîzê dike yekî gundî faîzê ve meşxûl e kazê weaza lêkim de qene dev ji faîza xwe berdê. Bi vê nakê tu nikarî. Heta tu bê ez ê yekê ji Iraqê bizîvirênim. Yekî tenê bikim ku tobe bike dev ji Iraqê berdê. Ew sîstema layîq û demokrat ew dewlet bi milyona Iraqê difiroşê milyona însana reklamî teşwîqî ser Iraqê çikê dike. Heta dibe ez yekî xortekî ji zinayê dûr bikim ê dewlet bi eğîtîma xwe bi mektebê xwe bi tiyatroyê xwe bi rêzefîlmê xwe bi qezetê xwe bi radyoyê xwe bi televîzyonê xwe bi mektebê xwe rêya zinayê divekê. Heta mala zinayê. Bi ruxsetê diyê de. Heta dibe ez yekî ji faîzê ez ê dûr bikim. Dewlet teşwîqa faîzê dike. Dewlet sîstema wê li ser faîzê ye. Heta dibe ez ê yekî ji qumarê dûr bikim. Dewlet her sal qumara herî mezin bi Milli Piyango, Super Toto, Super Leto û vayê hespa filan qumarê teşwîq dike. Êdî alimê Bel'em jî nikare ji sîstemê biştexilin ji bo ku ji sîstemê du quruş pere dixwin. Wê li peyva partiya çin êdî mucadele nayê kirin. Tê yekî bê wela bila hevdû nexapênin, hîla nekin, malê milet beredayî neçê. Hemû dibê ku serî de sîstem were rastkirin. A weke vê niwalê. Min dibîne zible. Gundî ziblê xwe tabêjine vir. Ama meze borî têne vê dirê ê ser şoka meze diherikin têne vê dirê meze çapaliya. Nizam û xweşik dibînin nabînin. Ava genî pîs ji vê dê diherikê. Kermêş hemû ji vir zêde dibin. Ha. Ji xwe yanî ev malayê sîstemê yê ku sîstemê ve girêdayî ne. Zehfê wana mesela ew jî cana weaza dikin di YouTubeê de weazê wa hene, vîdeoyê wa yê weazê hene, tu dimêzênê ser du quruş pere reklama têne serê. Reklam têne ser vîdeoyê wî. Reklamê wî jî hemû reklamê fehşatiyê ne, ê qumarê ne, ê îçkiyê ne, ê zinayê ne. Ê deka êdî bû çi? Weke qewlê kurmancan gore deberê vî kerî bide vê borê. Yanî wê çilo çêbê. Ew mala wê di vîdeoya xwe de behsa heramiya faîzekê û hê xebera wî devê wî de Vîdeo di nîvî de qut bû reklama faîzê hate serê. Wê behsa herambûna qumarê bike û te dît reklama qumarê hate ser. Wê behsa herambûna zinayê bike te dît reklama zinayê hate ser. Wê behsa vexwarina Iraqê herambûna wê bike hadê reklama Iraqê hate ser. Wê behsa rotbûn û tazîbûnê bike reklamê rot û tazî hatine serê. Ê ka êdî çawa çêbû? Wana hasî kelam bi vê nake tu bê ez ê kermêşa biqelênim çênabê ev sala ev van alimê bi diyanetê ve bi va partiya ve va urguta ve girêdayî ev cemaet û terîqetê û weqif û dernekê goye bi îslamî dibe em xebatê îslamî dikin lê hemû bi sîstemê ve a girêdayî ne û bi sîstemê ve levhatî ne navbera wa û merhebayiya wa bi sîstemê re xweş e tiştek safî nekirine û hezar salî dî jî wilo berdewam bibe safî nabe dibe ku ewil a û şirşira avê dikin mesela. Mesela nuan herkî. Ava genî pîs meze de herkî. E de kaydi çilo îdî tê kermeşê hindir wa tê qelênê. Wê xwe bidinê de. Ava nual halo de herkî. Ha. Ha vî şiklî. Hal wê dira dî ji nualek tê. Wana hasil hemû deveran. Ev mînaka li ser ku em ê bi kufrê û şirkê re bi guneha re bi em ê çilo mucadelê bikin. Divê ku sîstem were guherandin. Lomanê hemû pêxember wextê ku hatine dema ku hatine ewil La îlahe îllallah gotine. Yanî dawa însana kirine bal îlehtiya Allah tenê ve. Gotine werin Allah tenê bikine îlahê xwe. Yanî êgo qanûn û nîzama ji we re çêkê Allah tenê ye. Îbadet û taet ji wî tenê re bikin, dev ji taxûta berdin. Lewra taxût weke vê qenalîzasyonê rê li hemû heramiya divekin, serbest dikin. Wan yasaqê Allah Teala serbest dikin û yasaqê Allah Teala serbest dikin û serbestê Allah Teala jî yasaq dikin. Çi qat tiştê ku Allah Teala haram kiriye di va sîstemê beşerî de hemû serbest in. Îçkî, qumar, zina, faîz wan hasil hemû serbest e. Faîz ji xwe bingeha hemû dewleta li ser faîzê ye. A dewnê ji xwe re niwalê dimêzêne. Neka heta ev niwal hebe. Meze yek di vir e diherikê. Yek di vê de dî ve diherikê. A dûr ve diherikê. Heta ev niwal hebe. Ev gundî karin ji kermêşa xilas bibin. Na. Îdî li hemû gunda jî halo. Bi kuştina êvarî yek yekê kermêşa, kermêş nayêne qelandin. Êdî heta ku ev partiyê we gonpey diçin ey milet. Ê layîqliqê û demokrasiyê. Van partî urgut û dewleta. Heta ku hûn ser serê xwe bikine îlah û reb, hûn bikine hakim, welhasil hûn huzûrê nabînin. Ne huzûra dinyayê û ne huzûra axiretê. Ji xwe dinya diçê, axireta we jî diçê. Dinya û axiret her du xesîret dunya wel axîre. Êdî dev ji va taxûta berdin.